Ji bernama Dengê Botan dem baş temaşevanên hêja û delal îro jî em bakurê Botanê bajarê Şirnex girêdayê Herzex gundê birayê me yên Suryanî gundê Midihê ne. Belê em hev re herin nêva gund çend gotin û nêrînên dayik û xwişkên xwe em bistînî kerem kir em hev re herin gundê Midihê Temaşevanên hêja û delal. Belê temaşevanên hêja em dengê botan gundê Midihê ni birayê xwe ne çendî pirs em jî bikî. Bira navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Navê me George. Hûn ser çavê me hatin. Birayê George ev gundê mesîhî ya. Bes mesîhî tenê tê de ne. Hûn çend mal gundê Midihê de ne? Em Dora 55 mal in. Belê. Û 300 însan tê de hene. Hemû Suryanî ne, Mesîhî ne. Hinek sê çar şivanê me hene, ew ayrî ne, serê şeş meha wê derkevin. Belê. Em îşê xwe dikin, çîfçîlikê dikin, heywanciliqê dikin. Ema tişta tu bêjî em çînin. Ema avdan nîne, hemû bê av e. Û îşê me ev e û xelkê me gelek li Ewropa heye. Dora hemen hemen hezar, 1200 malê me li Ewropa ne. Yanî li hemû derê Ewropa hene. Û eşqa me em ê çi bêjin û. Yên Ewropa tên vê de cana can. Ya ji ber vê koronayê nehatin wekî dî yanî her sal en az en az 300, 350 nefs tê vê derê. Têna iznê. Belê. Yani bawer em. Beşê xwe dixwin, tiriyê xwe dixwin û gerihin ji xwe re. Gotin yê pêşiyê heye dibêje Şam şekir e welat şirîntir e. Aynen öyle ya. Bele ez benî. Yani bawer im dema va bernama temaşe dikin yên Ewropa gelek gelek keyfa we jî tê gêyanî. Û gelek yani yardimê didine me, pere ji me re dirêt dikin, em gundê xwe paqij dikin. Îşê xwe dikin û îşê gund dikin hemû tiştî yanî tişta ji me bê em emel dikin. Çandên heve edetên heve çon e? Îro dawet bî vê dê daweta gund yanî edetên heve. Ew normal dawet e. Em ji ber vê koronayê wana em qelebalixê nakin tedî. Belê. Ama sê çar saet e lê dê kêfa xwe kin û bûka xwe bibin çin û ser xêrê bê û. Hûn ewilê bîkê dibin kilîsê ne weye? Belê. Dibin nîkah töreniyê dikin. Û piştre tên daweta xwe dikin, piştî dawetê wê here ku çine mala xwe û. Xelatê xwe datînin. Tabî tabî xelat no adeta mecbûr e xelatê xwe. Yanî her her demê heye yanî çandî ya. Bab û adeta eynî yanî normal a. Ew jî xwarina xwe didine xelî milet. Hemû tê xwarinê xwarina xwe dixwin. Eva bi pirsine te hebin. Tu xwe çi karê dikî? Ez bi xwe heywanciliqê dikim û çiftçilikê dikim tabî dixilê çîn min rezê me hene min rezê xwe emel dikin. Îşê me ev e. Pîşên û pênc sal e em hatibî vî gundê. Hingî ez ne li vê derê bûm. Ez li Stenbolê we de bûm. Pelez benî. Tu gelê sax bî. Saxtir. Em spasiya te dikî, ev alîkariya te dayî me, çend gotinê te me standin, tu her hebî, tu her dem xêr û xweşiyê dabî birayê Cûrc. Dê kurê te bêlê ser serê me hatin û her car jî werin. Sax bî, spas. Çi îhtiyacê we jî hebe bêjin, em ji we re sekinî ne. Sax bî, her hebî, spasiya te dikî. Saxtir. Ser çavê me hûn hatin, xêr û silamet. Belê temaşevanên hêja em gundê Midihê ni zarokên Hristiyan, Suryanî, zarokên keçikên holî delal û spehî maşallah em û her mirî kare niwarînê. Çend pirs em ê ji we bikî. Navê te çi bî? Melîsa. Navê te bi xêr? Talîda. Navê te bi xêr? Diyana. Diyana, tu? Îzla. Îzla. Hûn ser çava, Melîsa, Diyana, hûn ser çava bî mêvanê dengê botan. Hûn ên hûr strangê bijîn. Kerem kin. Te bijîn. Hizêlen kuk o bahuro Elbê sêlhê motoro Lal tehmênê hizrê nûro Nofiqmê tamo nûro Hizêlen kuk o bahuro. Elbêsên hêm û tûro Lel tehmênê hizê nûro Nofiq mê tamo nûro Şelyo melyo gnê mihûryo Şelyo helyo gnê mihûryo Lel tehmênê hizê nûro Nofiq mê tamo nûro Hizêlen kûk wo bahûro Lelbêsê lhêm û tûro Leltehmênê hizê nûro Ginofiq mê tamo nûro Talyo helyo gnê mûryo Şelyo melyo Monohroyo Leltehmênê hizê nûro Hûn sax bî. Spasiya hewe dikî Melîsa. Tu gelek sax bî. Tu kurdî nizanî? Na. Tu bes kurdî nizanî? Hoş geldiniz. Wey tu gelê sax bî, ez spasiya te dike. Hûn sax bî, hûn her hebin. Belê temaşevanên hêja em dengê botan ked û xebatên xwe îro li gundê Midihê ne. Midihê jî gundê Suryaniya ye ew jî birayên me. Çendî pirsên miletên vê de jî em ê ji hev re bipirsin. Bira navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin? Belê navê min Firat Hezexî li bajarê Hezexî ez dirûnim. Ez jî hatime gundê vê dê daweta vê dê. Koma Hezex yanî nav û deng zadê çika me bellî ye. Ji vê de heta Ewropa zarokê me vê îşî dikin vî meslekî yanî ji bav Yê hewa nas nekin nîne. Eynî wele ji bav û kala dest pê dike heta yanî cem me derdikeve. Belê. Erê û zarokê me hemî li Almanya ne em xwe li Hezex dirûnin yanî vê îşê muzîkê re re em hatine daweta va cemê re yê Suryaniya gundê Midihê ev hevalê hêja jî Hatiye û lê pirsine sipehî ji me dikê û reportajeke reportajayê gelê baş e, gelê sipehî ye. Erê. Û Tu dengbîj tu ji me re çî stranê bêjî? Ema straneke evîndarê min karin ji we re bêjim. Belê kerem ke. Belê. Xwezî min nedîtba, min nas kiriba, ne ez aşiq bûm, ne dil sotîba, ne jiyan li min. Reş û tarî ba ne jiyan li min Reş û tarî ba dema tu çûyî Dûr ketî ji min te agir berda Dil û canê min kûr bû ji eşqê Çav bû dilê min kûr bû ji eşqê Çav bû dilê min. Xwezî min nedîtba, min ne nas kiriba, ne ez aşiq bûm, ne dil sotîba, ne jiyan li min reş û tarî ba. Belê gelek spas. Wey tu gelek sax bî, tu her hebî, em spasiya te dikî. Xwezî me tu nedîtibiya. Dengê te wayê quzil qurtê bî te got ez deng bîj û ez Cemalê Mihê me û ez Meme Arifê Cizîrî me û dengê te xwe wayê quzil qurtê bî. Ev çi bî vêca? Gelek hevalê hêja spas. Qusûrê neme ez wela şevkî min. Min re tu yek dî em gelek spasiya te dikî tu îro bî mêvanê me dengê botan. Tu her hebî, tu her dem xêr û xweşî û seran û govend û dîlana dabî. Belê min ser gelek spas, gelek spasiya xwe ji we re dikim. Ser çava ser sera re hatî. Gelek spas, gelek memnûn. Gelek spas. Dayika min navê te bi xêr? Navê min Ezîze ye. Dayika Ezîz û Delal û Rih û Can gundê Midehê pîşbeyê çi gabarê xêr û silamet û vada digerê. Tu ji kî va tê tê kî va biçî holê? Ez ji mal têm, ez hatime dawatê. Nawe. Tu hatî dawetê holê xeml û rewşa xwe te çêkirî û tu hatî dawetê tu xêr û silamet ser çav va hatî. Ser û çav neyş. Daweta te tê bîra te an nayê bîra te? Çi? Daweta te xwe. Yê ma niha ji ku nayê bîra min? Tê bîra te daweta te? Na na nayê. Nayê bîra te? Na. Daweta te vê gundê de bî? Dawet nebû weke adetê. Hewe çawa bî mesela? Û hingî tiştek nebû. Mesela çawa bî? Adetên hingê tu ji me re bijî? Adetê hingî baş ba yê. Mesela yê hingê çawa bî yên hingê? Yê hingê ji me re girîng in tu ji me re bijî. Hingî başqa bû niha başqa bû. Çawa bê tu behsê bikî ji me re? Ser hespê wikê siwar dikirin. Belê. A digerandin dora gund hemû. Belê. Û hespê pişte danîn danîn xênî û. Belê. Tu jî ser hespa anîn? Na wala ez ser ez gundekî başqa me. Tu ji çi gundê yî? Ez Baqsiyanê. Baxsiyanê ew jî bi Botanê çi nîzîngî vê de? Nêzîkî Midyadê ya. Midyadê. Ha. Tu pî çi anîn? He? Tu li çi siwar kirî anîn? Û qamyonek bû. Qamyon e. Way! Nexwe romantîk e qamyon anî. Te ji bîr nekiriye? No, ji bîra min neçe. Malxwê malê mal e. Sax e miriye emrê xwe. Çû. Eva çend sala, pênc sala çû. Tu rehettirî an tu nerehettirî? Ala şikir ji Xwedayê em rehet in. Yanî çûyî tu rehettirî? Na, hema ba hingî jî baş bû na. Ferq nake. Ferq nake an heye an tune ferq nake yanî ne? An sax an. Na baş bû, sebra me bav dihat. Yekî heviya baş bû. Ha. Eca çû rehma Xwedê lê bê. Êda bila Xwedê silametiyê bide dayika hêja û delal tu her hebî. Bica daweta te û hingê birî. Çend roj û çend şêva daweta te kin? Dawet nebû şêvek bû de rojek bû. Şêv yê tinê bî. Tê bîra te. Bica kîj qamyonciyê hûn anî bêdê? Ew qamyona. Qamyona keçku pişta wî vekirî bû. Tu pişta qamyonê dawet. Aa. Belê. Walla xweş e a çiqa hewayê xweş te standiye û ne ya qey. Belê. Qamyon vêca seb te hat an hewa destê xwe rakir qamyon sekinî rast gele hewa. Em ji gundekî hatine paya heta ser cadê êdî em siwar bûn em hatin. Te nego mal xwe malê hespê bûz ji min re peyda bike ez hespê xwe siwar bibim. Hingî me hevdu jî nedidît. Arê bawer ka. Ê ço hewa hev qebîl kir ço. Li bavê min da û got ewa. Tiştekî dî nebû. Ê de bila Xwedê silametiyê bide tu her hebî tu her dem xêr û xweşî. Canê te û birayê te sax be. Tu sax tu dayika min a hêja û delal û ezîz û rîmet. Tu sax be Xwedê emrê te dirêj ke. Oxir be ji te. Sax bî. Bira dawete sev xêrê be. Ser serê me, ser çavê me. Xwe bidî naskirin, tu çiyek bî, Hûn jî bi xêr milat bî, tu xwe bidî naskirin. Ez Robert Tutuş, Îdil Suryanî Derneği Başkanı me. Belê. Ez kê belediyê reîsê Hezexê Kurê Şükrü Tutuşum. Belê, ser çava. Daweta me ye, kurike me yê Hezexê, me keçê muxtarê min dê standiye. Belê. Daweta me ye, îro em hatine dawetê. Adetên dawetên heve çawan in, çend roj in, çend şêv in, çawan in? Adetê dawetê me sê roj in. Çawa mesele? Sê roj daweta me ye. Em sê roja dawete çêdikin. Sê roja. Ha, sê roja. Pêşî em diçin niha ji dêrê hatin. Me li dêrê li Hezexê dêre me yê Hezexê me dêr li wê dê çêkir. Em hatin niha li wê dê em ê xwarinê bixwin û dawet li wê dê vê çêbibe midehê. Hûn çend gundên Vê pandemiyê zaten ma nikarîbû em Hûn çend gundên Süryaniya bölga Şirnex de hene? Niha li bölge Şirnex de milê Şirnexê de Geznax heye, Hesane heye. Li wê de sê gundê me hene û li milê vê milê me yê Hezexê jî sê gundê me hene. Xeberliye, Sarê û Besibrîn û Midehê. En gundê qerebalix çî ji? En gundê qerebalix ev der e, Mideh e. Çend malên vê de hene çend? Li vê de ez dibêjim 50 an 55 malê vê de hene. 55. Min digot belkî 100 mal hene lê ketiye 55 de. Rast e. Wê dî tu çi karê dikî tu çi evê dê dikî yan tu xwe ev çi karê mijûlî? Ez niha li Hezexê em emlaq îşî em dikin û ez dernek başqanî me dernekê me yê Suryanî ye bölge me de ez Ji heta ji min tê ez geliştirmîş dikim, ez bidime naskirin û carna îş hebe em li vê de ji vê de û li Ewropa em îşa dikin û Stenbolê jî em diçin û tên xwe de çi ji destê me were em îşê wilo aya qustiya dikin yanê ji xwe re. Tu sax bî, tu her hebî, tu her dem xêr û xweşiyê de bî. Ser serê min, ser çavê min hûn jî bi xêr hatin, daweta me hûn bi xêr hatin, ser serê me hatin. Ser çavê min. Bira navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Navê min Daniel Sarî ye. Ez ji gundê Midihê me. Hûn bi xêr hatin. Sax bî. Birayê Daniel hûn miletê Suryanî ne. Hûn Hristiyan in. Ve çend sal e gundê Midihê hûn jiyan dikî û jiyana hewa vî gundê ser çi ye? Jiyana gundê me ez pêşî ji te re bêjim rezê me meşhûr e. Yanî tirhê me zehf in û em bêjin yanî werzê me gelek hene. Yanî erdê me gundê me ji reza û werza zengîn e. Yanî Geçime me ho ser wa ye û tabî ya dîtirê jî eqrabê me hemû li Ewropa disekinin ew jî alîkariyan me dikin. Yanî herdem em bi hev re diştexilin yanî hîç ji va dera yanî ew çûn ji va dera bes herdem fikirê we zîhniyê we hemû ser gundê min diheye yanî. Belê. Tu xwe ji gund neçûyî qet tu car? Belê ez berî heşt sal ez ji gundê ji Midihê ez çûm ez çûm Ewropa. Şeş sal ez li Ewropa mam. Ez li wir ez zewicîm û Xwedê got ez zewicîm ez û yanî hevala xwe em em vegerin em hatine dîsa Midihê. Ez çûbûm Ewropa bes eqlê min fikrê min her dem li Midihê bû. Yanî qet'iyen ez ji bîra min neçû. Yanî însanê me got ji vir jî çû, miletê me ji vir jî çû ez yeqîn dikim fikrê we, eqlê we, her tiştê we li vir e. Yanî çi ne, çin ji Ewropa tên camêrê got ev 40 sal ji Midihê jî çû naçe ser Bahera, naçe Antalya, Bodrum va dere tê Midihê. Yanî tê gundê, gundek mesela Şernexê ya Midihê Min ho bifikire ya mesela tu ji Ewropa hatî çima tu çê Midihê? Yanî ti kes yanî nafikire eceba ev gund ka çi meseleyê wî heye. Mesela berî 40 sal însanê ku ji gundê me çû niha ku were belkî Midihê nas neke. Hingî wilo xweş bûye em bêjin mesela parqalaniyê me çêbû skalkê me hemû me kirine parqê taşî. Yanî ku ne pêşî Xwedê pişt re xelkê me ji Ewropa ku alîkariya me kirin Gundê me wilo ava bû û sibehî çêbû. Tu sax bî, em spasiya te dikî, tu her hebî, tu her dem xêr û xweşiyê de bî. Gelek spas, hûn jî hûn bi xêr hatin dengê Botan û em we teqîb dikin. Yanî hûn gundê me yê Suryaniye bin û kilîsê me bin, dêrê me bin yanî ku însanê ku wa dêra jî nedî bi xêra wa hûn em dibînin, hûn çekîmê dikin. Yanî heqeten em gelek ji me memnûn in. Xelkê me yê Ewropa jî we nas dikin. Em bêjin ya xelkê me ku çûye Ewropa li Belçîka, Fransa, Almanya hemû we teqîb dikin. Yanî telefon re carna ji me re dibêjin dengê botan em we sêr miş dikin. Yanî xelkê me jî gelek ji we memnûn e. Spas spas bira em her dem amade ne bi xêr û xweşî. Gelek spas hûn ser çavê me hatin. Dayko hêja navê te bi xêr? Seydê, Seydê. Seydî. Ev navê he Seydî ji çi tê mesele? Ê wilo wilo maneya ji ku zanim na. Tu xwe mesihî hûn Hristiyanî zaten. Erê wala şikir ji Xwedê em Hristiyan. Elhemdulillah hûn Hristiyan î. Şikir ji Rabbê banê re. Erê wala şikir ji Xwedê. Dayika Seydî ve çend sal e tu vê gundê de jiyan dikî? Çim va yanî hefteyî sal min kiriye bêhtir heftey û di du tiştek. 72. Tu xwe çend salî dayê? Zewicîm. 16 17 tiştek bû. 16 17. Zewaca hewe te mêrik dît an zelam tu dîtî? Bavê min da min nizanîbûn çiya çiya ma çi. Hemû bayê te got temam e temam. A wilo bû. Hingê welî bîn. Arê wel bar bike wilo bû. Şert û qewlê hingê welî bîn. Arê. Bica zelam sox e miriye. Na wela miriya ve belkî 20 sal heye. Ne waya. Te ji bîr kiriye an te ji bîr nekiriye? Ji bîr kim ma ez ê çi bikim dê xwe. Ne waya. A mirê xwe dê ya. Te ji bîr kiriye yanî. Eda bila dayika Seydî Weydî tu li gunda çi karê dikî, tu çi îşê dikî? Î wela berê pez bûn, sewal bû, dotin bû, zarokê min rêncber bûn, bûne karwên û Belê. û wilo şivan û ga wilo wilo bûn. Nûr zarokê te kû de ne? Wela zarokê min şikir ji Xwedê sê kurkê min li Almanya ne û du keçik. Belê. Û Yê dîtirê yek di do li vir in û keçika min zewcî li vir a, yek li Stenbolê ya. Maşallah heyke te rikê memleketê welatı cida. Erê erê wela welata da. Cana tên serdana te nayên. Welatên çima nayên. Nayên. Go ne vê şêbana di her sal dihatin. Tu çi Almanyan tu naçî. Wela tu sê neqla çûm. Vê de xweştir e an wê de xweştir e? Bar bike ez derxweştir e. Vê diş Almanya xweştir e. A ji me re xweş. Bike heçî me temaşe bike bijî dayika Seydî Xwedê Teala jê razî bi baş e li ser axa bab û kalên xwe ne nehatine va memleketên xerîb û cida. Berê bi rastî tirs û filan bi van çûbûn niha no tiştek nîna niha vê derê yanî. Ê de bije miletê me yên Hristiyan hemî bila bên memleketên xwe gundê Geznex yê Hesana yê Herbûla. Mezin bûn nayên ew werin zarokê we. Hemû xanî çêkirin a vê ha yê birayê min a ê ba zarokê wî nayê. Na bar bike zarok nayên. Zarok elimî ne wa dayê. Ê bar bike ew divin werin zarok nayên. Belê rast e. Tu tenê malê niho tu kes nînî tu tenê ye. Ez tenê me me kurkî min li vê derê heya keçika min li vir a û kurkê min zewicî şikir ji Xwedê li wî taliyê gundan. Vêca te îro kî va çolî vê kolonê de me em hatî pêşiya te ve sibehê heton em vê gundê digerê ne zarok e. Ne dayîk e, ne zelam e, me tu kes nedîtiye. Ma çûna Zexê. Ne wa? Me zanî me got ev vî gundê ev milet bar kiriye, ev kî va çûye? Na niha wextê şixul e. Ne wa ya? A çûn yê genç çine şixul weke min mane li mal. Ne wa ya? Ma ne te jî îro karê kiriye, te îşî kiriye, te îro çi kir? Tişt min nekir, xeyn min xwarina xwe çêkir, min xwar û ez hatim û niha xwe ha min hatiye ji Almanya de çima kêlîkê. Te çi xwarin çêkir ji xwe re? Hey? Te çi xwarin? Wela min tirşikê kundirê sor min kir. Kulindê sor. Wela kulindê sor xweş e. Belê min çû min goşt danî û. Belê. Bica tu gelî sax bî em spasiya te dikê tu here bî. Sax bê ya dê tu cîn sax bin û serçava hûn tên û xirbê ji we re û. Dayika Seydî. Ma me çi bêjin? Hin di maye bibe dayika Seyîd. Lê dayika Seydî ye. Ne were? Ey wala tu sax bî spasê te ke dayika Seydî. Saxtir û xirbê ji we re serçava. Dayê navê te bi xêr? Meryem e. Dayika Meryem halê te, rewşa te çawa ne? Tu baş î şila? Ewilî em bê hûn bi xêr hatin. Û em baş in şikir ji Xwedê re, me rehetiya we divê û em kebaniya malê ne û em li ji xwe çawa ez bêjim. Li Sewêl em dimeyzênin çend çêlekê me ne û û mirîşkê me ne û em li xaniyê xwe dimeyzênin, zarokê xwe dimeyzênin û şikir ji Xwedê re em memnûn in û cihê me xweş e. Erê. Û li hûn jî ser çave hatin û em gelek memnûn bûn û hecî ku bibihîzê navê ji xwe ştexaliya me jî em silavê me li hemû dikin û biçûk û mezin tev de. Tu sax bî? Hûn saxtir. Tu vê dê zarokên te jî vê dê ne hûn hemî malbat wala gund de ne ne weye hûn? Em em li vir in du kurkê min ne li mal in. Yekî çûa Almanya ya mezin û ya dî li Enqerayê ye. Erê. Û ew jî şikir ji Xwedê re rehet in, kifleta xwe vene û hûn sax. Tu her dem gundoyî vê dê. Erê. Em dewamlî li vir in û zarokê me û tev de êdî em li vir in û xezûrê min jî li cem me ye. Û wilo. Tu her dem xêr û xweşiyê de bî. Xweyîkirina çêlego xweş e, ne xweş e ya? Ma xweş e. Xweş e, şuxulê me xweş e, şikir ji Xwedê re. Em memnûn in yanî. Jiyana hewa vê gundê de ser çi bî yanî? Hewa çi kar dike û çi xebat dikir an? Yanî gelirê me ser erd û res bûn û heta niha jî û ser sewalê xwe û şikir ji Xwedê re em baş in û gundî gundê dorê me jî niha elhemdullah gelek qenc in em jev re qenc in û ber niha beriya rastî belkî beriya 35 sal jî heye yanî wilo dizî û ew hebûn rastî a. Hebûn ama şikir ji Xwedê re niha nînin. Niha heywanê me ku winda bibin diçine gunda nav wa jî xeber didine me dibê filan heywan vaye li cem me û ma neya we ye. Can heywanê te winda bîne welî? Erê yanî. Çend ca heywanê te winda bîne? Vêga nayê bîra min hema ya gundiyê me mesela. A. Ha lo diçûn û yê wa gotêne nav me em dibêjin vane hinek xerîb li vir û bêya kêne wilo. Xweyê derkeve elbette. Erê. A a şikir ji Xwedê re. A deh pêr jî axirîtî xeber dan got çêleka me niza çi winda bû. Me nehta dora gundê we û Bavê zaroka got belê va hat şevê dî me got ev xerîb e ya kê ye ya kê ye. Wilo yanî meqsed. Tu her hebî dayê tu binî xêrê xweşî da. Mala we ava û ser çava hûn hatin dîsa silavê me em li hemû miletî dikin biçûk û mezin li her çar terefê dinê. A a û ser çava hûn hatin û hûn herine mala xwe jî bi xêr û bi silamet bigihin. Dayika min navê te bixê? Navê min Eyşe. Dayika Eyşe tu ser çava xêr silamet tu kî gundê hatî gundê min dihê? Xuda ji Hezdexê hatî vê derê ez hatî vê derê mêvanî. Tu ser çava xêr silamet hatî. Silamet. Moştira gundê min dihê jî xweş e nexweş e çawa ne? Baş in camêra her kes ku dînê xwe her kes ku keda xwe her kes ku îşê xwe her kes ku goravê xwe û Xwedê silametiyê bide hewe û serkeftin ji hewe re. Tu sax bî dayê. Tu ji tu ji kî miletê yî? Tu xwe bidî. Ez kiçîm. Ser çava dayê ka hêja û delal. Tu her herzex her demê tu tê bêdin ji xwe re bigerê tu filan bibîne. Ha ez hezdexê yim ez hema nû hatî vê derê. Em îsal hatî vê derê. Em ji li vê de zarokê me rincî me em ji xwe re hatî vê derê. Belê ser çava tu hatî dayê. Ev gund xweş e nexweş e çawa ne? Camêra baş. Her kes kî ji xwe re. Yanî aboriya jiyana vê gundê ser çi ye? Xwedê jiyana me ne ne li vê dê ye nizanim. Jiyana ser çi me nizanim. Rezê wa heyîn, heywanê wa heyîn. tiştê wa heyn camê her tiştê wa heyn. Devlet dayika Eyşê tu min xêrê xweşî da spasiya te. Xwedê selametiyê bide te. Momo navê te bi xêr, tu xwe bidî naskirin. Şikro Galib. Tu ji vî gundê ve çend sal e tu jiyan dikî vî gundê de Momo? Ha li vê dirê me. Her dem vê dê. Tu çi karê dikî, tu çi îş dikî? Dema tu ciwan, dema tu law, te vî gundê de te çi dikira? Min coh dikir. Te pî çi cû dikira? Yê ga. Ga. Hingê tu behsa hingê bikî ji me re em gelek kêfxweş î te rojê çend elb genim diçanda, te çiqas cû dikira, tu ji xwe re me re behsa hingê bikî em gelek kêfxweş î kerem bike. Mana me coh dikir genim û ca û nîsk û kizin. Te çi çi diçanda? Bi dewara, bi ga min coh dikir. Rojê te çend elb genim diçanda? Tê bîra te? A, 5 elb. Te pê go 5 elb diçanda? A. Maşallah tu gelê jî hatî te xwe te fermana go aniye, te go westandiye. Mana cohtek me me di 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 me di divajot û her cohtek pênc teneke. Dewla tu sax bî, spasiya te dike, tu binî xêr û xweşiyê de. Wat sax bî, Xwedê we bihêle. Sax bî, spas. Navê te bi xêr, tu xwe bidî naskirin. Navê min Hana ya. Dayika Hana tu çawan î, tu baş î? Ez baş im, hûn sax bin, hûn bi xêr hatin, ser çava hûn hatin. Tu sax bî, spasiya te dike, tu her hebî, tu her dem xêr û xweşî û seyran û govend û dîlana da bî. Hêlê rehmet dê bavê we, hûn bi xêr hatin, Xwedê we bisirêne. Tu çi karê dikî, tu çi îşê dikî, zarokê te li kû dê ne? Ez tenê me, zarokê min hemû li Almanya ne, li Swîsra ne, li Amerîka û zilamê min eva çar sala miriye û ez tenê me. Keçika min heye li vê derê û ti tiştî min nîne. Ew jî yek kurî ew zarokê wî hene û kurê we sax bê. Ê. Bêje te bêriya zaroka kiriye an te nekiriye? He? Te bêriya zarokê xwe kirine? Wala dûr in û ez nakim. Ma ez ê çi kim? Ew li vê derê ne û ez li vê derê me. Te bêriya wan kiriye? Ew diştexilin min re serê du roja diştexilin. Ji Amerîka û ji Swîsra û li Almanya hemû diştexilin. Sê kurkê min hene û şeş keçikê min hene û keçik li vê derê ye û ez tenê me. Ey hûn sax bin. Vêca tu bijî te were Amerîkan, Îsvîçre, Belçîka tu diçî an tu naçî? Wela naçim keçika min dibê ez ê ji Amerîka ez ê me Stenbol ez ê te bim ez naçim. Nexweş e. Dijara çûm Amerîka nexweş e û ez hatim. Tu çûyî Amerîkan jî? Di cara ez çûme Amerîka. Yani memleket xweştir e ji wê derê. Erê wela her me ku derê vê derê xweştir e ji min re. Ê. Te çawa dît Amerîka mesela ez neçûme. Yên me temaşe jî dike yên neçûyî hene. Amerîkan çawa bû yanî tu ji me re behsa wê dê bikî? Wela Amerîka xweş e pa sebra min hû nayê. Tavika. Te çi xwar, te çi vexwar, te çi kir, tu kû dê geroyî, tu ji me re temaşevanan re bîjî. Ma ez ê çi kim yadê eva belkî şeş sala çûm û ez hatim û êdî ez neçûm. Yanî te hişî nekirî? Na wela hez li wê derê nakim. Erê. Vê de xweştir e. Erê. Tu her dem vî gundê de yî, tu vî gundê de mezin bûyî? Erê, ev gundê me ye û ez ji vê derê çêbûm û ji vê derê ez naçime ti dere. Zarokê min li dera ne û ez naçim. Ewela tu sax bî, tu her hebî dayê, tu her dem xêr û xweşiyê de bî. Ê Xwedê zarokê we bihêlê, rehmet dê bê bê we, Xwedê we bistirêne yadê. Spas. Navê te bixêr? Meryem. Dayika Meryem navê te li dinyayê bi herdem xêr û xweşiyê de bî. Ev golice, berxice an korice? Kahika çiya? He? Kahika. Korice. Ev makên wan çûne kûrê? Çûne çolê? Ha, çûne çolê. Xwe kirina xweş e, ne xweş e, zehmet e, ne zehmet e? Xweş e, nizanim. Hema ez çi dibijî tu bijî ez nizanim. Ev ev koricin an berxicin? Ma kahel nak. Ne be tu zanî. Ma ez çi bêjim. Ma ev ne koricin? Belê. Ê de baş e. Tu gel sax bî. Tu çi çi xweyî dikî vê dê? Ê pa eva pezin û çêlekin û ew in. Golga te jî çêleka te jî nigo zefer du roj ez Gewro got me ev zaye. Erê. Ma ji ne hemû gelê birçîna sankî o ne ve bi destê min xwar. Ne waya? E tu şîr zîde nadî wa? Paşiyê maka xwe dixwin ma. Ne waya? Hîta ji makê nestandiye şîr. Na. Ne waya? Na. Wala birçî ev hemû ji qey mêjû ke o ne? Belkî. Xwe bet kameracî jî. Hema kameraman neşke kameracî xem nokî. Ma ez ê çi bêjim bes. Da bila de tu gel şem dikî xwedê rehetiyê bide te tu binê xêr û xweşî. Ser çava hatin û. Bira gel xwedê quwetê bide te. Dê bavê te ser çava. Halê te rewşa te maşallah ev kargehne hemî heçku tu makava. Yek destê te dimijî, yek lingê te, yek dovê te, yê hemî derê te dimijin. Em devamlî ne va de ne ji ber wilo ha. Hemî wilê hiş te dikin maşallah tu bînî. Hevalê qemecî bînî hemî xwe tabîn te. Heçku tu dayik û bavê va vila. Ne waya? Ama bê. Tu çi didî holê hiş te dikin ev qazê ha? Em şîr didine wa û em dexilê didine wa ceya û. Ne waya? Ama sanki gelê birçî ne o ne? Na wilo elimîne wilo. Elimîne welê. Birçî bûne ya. Êda bila Xwedê silametiyê bide. Tu her dem xêr û xweşiyê de bî birayê Gebro tu bibînî xêr û xweşiyê de. Ser çava hûn bi xêr hatine gundê me û hûn herin jî oxrewaya xêrê bê û ser çava. Yani tu birê me didî rê hema tu bijî herin. Na ser çava werin we divê îşev li vir bimênin. Tu her hebî spasiya te dike tu bibînî xêr û xweşiyê de. Temaşevanên hêja em dengê Botan îro ked û xebatên xwe gulndê min dihêne. Bakurê Botanê nîzîngî Midyadê ye. Bira navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Navê min Îlyas e. Ez gundê Midihê me. Em Midihî ne. Niha em nav reza rez dikesixênin. Îro wextê reza ye û kes wextê em bikesixênin jî Êdî em li ber wa dikolin, niha em dikesixênin, pişt re em ê li ber wa kolin û em ê cuh dikin. Erê. Û ev tirhê navê vê tirh tirhê bilbizêkî ya. Bilbizêkî meşhûr e, xweş e heqeten. Yanî tema wî gelekî xweş e. Û reşê reş jî di nav wa de hene. Reşê Gurnik jî hene di nav wa de û û Zeynebî em dibêjin ew tirhê Zeynebî ew jî gelekî xweş in û Hesenî jî heye di nav wa de û Payzî jî heye û wilo hûn dibînin bihar e îro wextê kesxandina reza ye û em ê hêdî hêdî dest pê kin vê carê. Wextê şixul e. Çend dönim razê te hene vê dê? Li vê dê niha ev. Heft donim e. Heft donim niha li vê dêrezê me heye. Li wî alî jî 20 donim hene û li wî alî jî sih donim hene. Yanî em bêjin em xilas nakin. Belê. Xwedê bereketê bide, Xwedê zîdetir bike. Hûn xwe zaten Suryanî ne, hûn Mesîhî ne zaten. Em Mesîhî ne, em Suryanî ne, em Midihî ne, navê Midihê Suryanî Mîdin e. Mîdin. A. Mîdin yanî meydaneke xweş. Wilo yanî dibêjin tarîxê de jî heye. A. Peki hûn vî tiriyê he hûn dixîn divs an hûn dixîn mehûş hûn dixîn çi em pêtir? Em dims jê çêdikin û em şerabê jî jê çêdikin û em mewîjê hişk jî jê çêdikin û tiştê zêde maye em benî jî jê çêdikin benî. Beniyê gûza û yê behîva. Em pêtir Bo me kişand behîvê de hene. Maşallah kulîlgên behîva holî vebîne vê meha adarê. Ew darê ha hemû behîv in. Behîv zehf in li vê de çêdibin. Yanî ev der hemen hemen ji behîva re gelekî wêrim liye. Ama xilba xelkê me berî feqîra tişt nebû. Mewîj û dims û ew ji xwe re çêdikirin yanî yaşantiya wa bi vî tirhî bû berê. Ama niha her tişt derketiye. Yanî hemen hemen tiştê doxal nemaye. Niha em nûka dest pê dikin em nû reza deynin doxal em dibêjine we doxal rez. Em me divê xwarina me tirhê me hemû doxal bê. Dims jî doxal bê ne îlac. Îlacê doxal jî hene û zehîr jî hene. Niha yê me qismê îlacê me hemû doxal em çêdikin. Got ne doxal bê em îlac nakin. Çend gundên hewa yên Suryanî ya? Çend gundên hewa vê dê hene Herzex? Suryanî Hezexê, Midehê, Basbirînê û Sarê. Û piştra Hexê, Hexê gundê navê Hexê Heha Suryanî û ev der min gotewa ev der Mîdina Suryanî û Basibirînê Psorîno navê Psorîno Suryaniya û Basibirînê zatên Kurmanciya û Sarê zatên Sarê Suryanî jî Sarê a û Ew gundekî me yî dibêjinê Uçkoy, Xirabê Alê. Xirabê Alê zatên Xirabalê Suryanî ya. Yanî ew gundê me yê aliyê Bagokê ne. Sêderî heya, Sêderî zatên Kurmancî jî û Suryanî jî Sêderî ya. Û navê wî Badibê, Badibê jî heya, ew jî Suryanî Badibê, Kurmancî jî Badibê ya. A. Yanî ez bêjime te gundê me yê Suryanî ya lê Kiferzê jî heya aliyê Midyadê ya. Kiferzê zatên Suryanî jî Kiferzê ya. Û Kurmancî jî Kiferzê ya. A. Tu ve çend sal e vê gundê de? Tu tenê neçûyî. Ma tişkila em gund gerayên gava dî. Me ne zarokê dît, ne extiyarê me dît, me ne ciwanê dît, me kes gunda nedît. Me got vê gundê bar kir. Ya çûne? Hemû şixul de ne. Niha wextê şixul e min got te way her kes çê şixulê xwe. Îro wextê şixul e û bihar e û dinya xweş bûye û tu dibînî hemû nav rezan e mesela. Devala tu her hebî, tu gelê sax bî, em spasiya te dikî, tu binî xêr û xweşiyê de. Hûn hatin hûn jî bimên nexweşiyê ser serê me hûn hatin kêfa me gelek hatiye ji bo hûn hatin ev rezê me wek şandiya yê gund mesela gund hemû mîdin mîdin siryanî ha erê spasiya we ser çavê me hûn hatin ser serê me hûn hatin. Em gelek jî ji we memnûn bûne. Belê temaşevanên hêja em dengê botan îro gundê Midehê hatine dawiya bernama xwe. Pêşerojê de gundê diyê cida, zozanê diyê cida dîsa em pîşbeyê hene, silam û rê şero, xatirê hewe. Her dem em şero amade ne kî gundên hûn bankîn me em bên bernameyê xwe jî şewe re çêkî û bimînin xêr û xweşiyê de.